Bil kurmancî avê bîne Allah yxellî efendîne. Tew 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 Allah yxellî efendîne. Were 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 ez heyrana bejna te me. Gel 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 yanıma can heyran selvi boyuna. Silav rêz hevalên hêja em îro bi bernamekî gelekî taybet ve hatin ser ekranê we. Hevalên hêja par stranek derkete ev strana we teze seh kire. Ev stran par kete li ser zimanê me hemûya. Par bawer kim li İsviçreyê bû. İskan li hemû welatên İskandinav. Futbolvan stranekî goldar kirin û parva kirin. Belê bi sê zimana kete li ser zimanê me hemûya. Îca min jî xwest min lêkolîn kire min got ez strana kî dibêje ez nas bikim. Me lêkolîn kir lêkolîn kir min kekê Bahoz nas kire. Bahoz Midyat. Belê xwediyê wî dengê xweş kekê Bahoz Midyat e û me hinek daha lêkolîn kire me dîte ku eva zimana erebî ye lê hêma min tiştek daha ferq kire me lêkolîn kir me got eva erebî ye lê hêma eva lehçekî erebî bûye û navê jî belê belê lehçek gelekî qedîm e jê re bêjin mehellemî me hinek daha li ser lêkolîn kire me dîte ku mehellemî eva 1000 sal e belkî ji 1000 sala pirtir jî wisa dibêjin berê mîladê heya niha cînarê me Kurda bûne û em bi hev re me jiyan kiriye di Kurdistanê de û hîna jî hene û komelekê ji xwe re ava kirine navê komelê jî komela Mihellemî ye. Ne wisa kekê? Nîvanê me yê îro jî berpirsyarê komela Mihellemî kekê Mehmet Ali Aslan û parlamenterê HDP'ê berê ye jî û çêroka me hûn dizanin bi wî stranê ve dest pê kir. Bi Kurdî avê bûne navê stranê bû. Xwediyê wî strana xweş jî kekê Bahoz Midyat e. Ji xwe hûn bi ji navê wî mêze bikin hûn ê bizanin ji ku ew jî Midyadê ye. Kekê hûn dîsa xêr hatin ser çava ser ser hatin. Spas dikim. We me neşkande hûn heya vir hatin. Em gelekî kêfxweş bûn, ez xwe gelekî kêfxweş bûm. Tew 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 Allah yxellî efendîna. Were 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 ez heyrana sîng û bera. Gel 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 yanıma can heyran selvi boyuna. Saat xweş, saat xweş yekî. Ate xweştir gelek spas. Spas xweş. Kekê Mehmet Ali Aslan hem parlamenterê berê ye û hem jî berpirsyarê komela Mihellemî ye û xwediyê stranê jî kekê Bahoz e. Ji te dibêjin Bahozê Midyatê. Bahoz Midyat. Bahoz Midyat. Kekê çêroka vî stranê çi ye? Yani ev stran Çêroka vê stranê hinkî qedîm e. Li Mêrdînê yekî Tirk, yekî Ereb û yekî Kurd û yekî Suryanî tên ba hevdu û xwarin dixwin. Yekî dibêjî ev navê wî çi ye bi erebî, ew dibêjî may. Ew bi tirkî dibê hingî ji serê wan jî xweş e. Bi erebî dibê may, ew dibêjî bi tirkî su, ew ê kurd jî dibêjî bi kurmancî avê bîne û ê suryanî jî tişt nadibêjin ev dibê stran û yekî berî nav 20 sal e min ev stran nîvê wî a min e. Yani Belê. Çi dibêjin ji êgo yani stran anonîm e. Belê. Belê min wî anî ber ziman, min wî anî ew ê tirkî falan tam düzenleme a min e yani. Yani te bijî ev stran ji sê çar heb serxweş e derketiye ortê. Sohbeta wan. Êma bi rastî gelek tiştê xweş derketiye. Belê carna bilo berî niha bi 16 sala min xwendibû, min qilîb jî jê re kişandibû. Belê. Berî niha 20 sala min got gelek kêfa xelkê jî dihat ji vê gotina min. Lê me par bawer kim wan futbolvana di ew ça di maçê de vîdeo kişandin avîtin li tevayê cîhanê bela bû. Anaka li tevayê cîhanê tê godarkirin. Türkiye su getir Beni kurmancı abebine Allah yxelli efendine Tev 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 Allah yxelli efendine Vara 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 Gel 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 gel. Ew ê futbolçî. Çiya ê got ew taqim jî niha li Instagramê min teqîb dikin. Gotin got em şampiyon bibin, got hûn şampiyon bibin ez ê werim ji bo we konser bidim. Bi înge bi îswetî ez dinivîsim ji wan e. Tercûme wê tune bîng. E belê. Ez tercûme dikim ji wan dişin em carna bi hev re diştexilin ser Instagramê. Gelek baş e. Hevalno ew çawa me dest pê kirim ji we re gote yanî em li ser vî stranê ketin rê. Lê hema me em hîn bûn ev strana ne erebî ye mehelemî ye. Kekê ez dixwazim tiştek sual bikim. Yanî ez ez bi xwe jî baş nizanim. Yanî min tenê lê mêze kir li ser kompîterê min lêkolîn kire. Yanî gotin li Kurdistanê miletekî qedîm hebû navê wê jî mehelemî ye. Yanî ji xwe re wer bêjin mehelemî çi ye? Mehelemî jî piriya wan li Mêrdînê, li nav Mêrdînê, Midyadê heta li Heskîfê, li Rişmil, Qabala, Lêstilê û Sewrê û li gunda wan dijîn. Ana ev ê ku xwend jî Mehelemî jî lehçekî ya erebî ye. Lê belê lehçekî kevn e yanî. Kevn e. Yanî berî mîlatê. Em li cihê xwe de bûn yanî ne ku em di vî paşî de em hatine wê derê. Yanî cînarê me yê hezar salan e. Belkî wextê ku em hebûn hûn ne li yanî ez wisa bêjim yanî li heremê Mêrdînê ez dibêjim a Suryanî, Asûrî, Aramî û Mihelemî hebûn. Belê. Vêca yanî min jî lêkolîn kiriye. Dibêjin vana Aqad in. Aqad. Aqadî, erê. Yanî ji wî wextê, yanî kalkê me ê mezin em ê bêjin eslê me digihîje Aqadiya. Zaten piştî Aqadiya em ê bêjin Aqadî yanî mezinê ê Aramiya, Suryaniya, Asûriya, ê Ereba, ê Îbraniya, ê Fenîke. Kalkê vana bûn. Belê. Pişt re, piştî Aqadiya, çunkî Aqadiya berî mîlatê Xwedê Xwedê dizane ama berî mîladê bi 2000 sal, bi 3000 sal berî yanî di tarîxê de, di dîrokê de hebûn. Piştî Akadiya hinkî bela bûn. Yanî ev em ê bêjin qewmiyet derketin. Suryanî, Îbranî, Ereb, Fenîke hinkî ji hevdu qut bûn. Lê belê dîsa zimanê wan, çandê wan dîsa digije hevdu. Yanî di nav zimanê me de em ê bêjin Îbranî jî heye, Ereb zaten. Di Kurdî de jî wisa ye, yanî di Rojhilata Navîn de tewa wisa ye. Weka weka em ji wan yanî tesîra wan li ser me çêbû, tesîra me jî li ser wan çêbû. Ana em dinerin meselê mesela Kurdê Iraqê, Kurdê Sûrî tu dibînî Erebî tê de pir heye û ya Îranê Farisî tê de pir heye. Belê. Û ya ê ku li Tirkî dijin bi Tirkî hinkî kelîme ketiye nav zimanê de. Yanî hevdu tesîr kirine û em ê bêjin nifûsê me, edetê me. Li pir in li. Erê li Tirkî nêzîkî 800,000 in. Dibêjin li ser rûyê cîhanê jî min hinek lêkolîn kire teqrîben dê ara milyon û nîv û du milyona de kes dijîn. Rast e wisa ye. Mehelmî ana ne tenê li Mêrdînê dijin, li Sûrî jî hene. Belê. Û li Iraqê jî hene. Pekî ew ça yekî ku mehelmî be yanî ku biaxivin hevdu fehm dikin? Erê, 100% hevdu. Erê, li Beyrût jî, Lubnanê jî hene. Û ê ku çûna Ewropa, Amerîka jî pirî ji Sûrî, ji Iraq û ji Lubnanê çûne. Lubnanê. Erê, ji Tirkî jî çûne. Lê belê yanî di va hemû dewleta de em ê bêjin mihelemî hene. Û mihelemî mesela ez ê çawa bêjim zaten ê ku pir meşhûr zî tê naskirin hene ama belkî ê ku ana me temaşe dikin nizanin. Mesela Mihemed Şêxo diya wî ji Hepsinasê bû ji gundê me. Keçik Belê. Mihemed Şêxo yê stranbêj. Erê, meşhûr e yanî marûf. Ez gelek jî hez dikim. Erê, em jî pir jê hez dikin. Diya wî keç ama kalkê min e. Bavê wî jî ji Êstilê ye. Êstil jî Mihelmîn e yanî. Mala Ebdiyo ye. Mala Ebdiyo an va dizanî. Ji xwe tiştek balkêş ez cara yekem ez dibîzim bi rastî yanî. Wekî fîlmên bilim kurgu heye wekî wan. Erê erê. Yanî gerek însan tebî hinkî lêkolîn bike, bira bizanibe cîranê wî kî ye, ji ku hat, ev kî ne, çi ziman, çi baweriyê wan heye. Mesela di nav Mihelmiya de ê yanî nifûsê mezin pirayî misliman in. Belê. Û li mezhebê Şafiyê îtiba dikin. Lê belê mesela li Suryanî jî hene? Li rexê herê, li rexê Li rexê Sawrê, li rexê Hezexê Mihelmiyê Xirîstiyan jî hene. Allah Allah. Mesîhî. Ji xwe sentezek mezin ya. Û li Îsraîlê ê Îbranî jiyana diştexilin hene, xeber didin diaxivin. Heta li Êstilê cihû hebûn. Cihû. Erê Yahûdî yanî. Ew cihû jî wextê ku Îsraîl ava kirin, ew jî rabûn çûn Îsraîlê. Yanî meşhûr in. Yqulûn Bêtşello. Bêtşello meşhûr dir yanî. Ji wî yekî yanî yanî em dixwazin kî bira ev nav jî winda nebe yanî. Ya min dît her xwedî ziman, her xwedî qewmiyet, her xwedî çand ji xwe re rêxistinekî ava kiriye, komel vekiriye û hayê wan ji hevdu heye. Me got çima ê me tine? Yanî ez dixwazim ev ziman, ev lehçe, ev çand, ev tarîx bira bê naskirin û bira xwe muhafeza bike. Bira hayê wan, hayê me yanî ji me hebe, ji çandê me, ji tarîxa me, ji yanî ji edebiyata me, ji her tiştê me hebe. Mesela piştî ku me bi navê Mihelmî vekir, hinkî ev hem Mihelmî hem xeyrî Mihelmî em ê bêjin. Xeyrî Mihelmî em in. Xeyrî Mihelmî min in. Bala wan kişand yanî. Bi rastî bala min gelek kişand ez anaka şaş mame yanî heya niha çawa tiştek ha min seh nekiriye. Erê ev jî belkî kêmasiya me jî ye. Û kêmasiya ê ku Me jî heye. bêjin erê ê we jî heye. Çima heta îro em jî yanî kêmasiya me heye me xwe neda naskirin. Belkî însan hebûn ji tirsa venekirin û her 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 însanekî tiştekî fikirî. Heta wextê ku me vekir hinkî me tepkî jî dît. Yanî me rexne jî dît ji gelê me. Hûn çima cî xwe nas kirin? Erê hûn çima nas dikin, hûn çi dixwazin, hûn jî weke wa Kurda, weke nizam kî, hûn çi dixwazin? Kurdî peyveke vê kera bi go nekin. Lê belê baş bû, mesela piştî ez ê bêjim neh sal ez ketim parlamento bi nasname xwe ez ketim parlamento. Yanî ji bo yekî di ser nav vî gelê komelê ewlî me vekiribû. Belê. Û ne tenê ser Mihelmiya jî me pişt re me platformê ya Ereba jî vekir. Ê ku Erebên li Tirkiyê dijîn. Erê hem Tirkî çunkî me Mihelmî hem xwe Ereb dibînin hem xwe Mihelmî dibînin. Me got em ê wî komelê jî vekin. Bira însan Bira hayê xwe ji zimanê xwe, ji eslê xwe, ji cîranê xwe yanî ji nasnameya xwe bira hebe. Em çawa bêjin weke birayê me Bahoz wextê ku bi zimanê xwe jî dixweyne ev ji bo me yanî îftixar e. Yanî serê me bi wan bilind e yanî. Em dixwazin însan yanî eslê xwe jî winda neke. Tamam însan Dikare ji hemû zimana bixweyne, ew jî yanî tiştekî yanî em ê bêjin tiştekî baş e û gerek wisa bê jî. Belê. Mesela bi kurdî dixweyne, bi tirkî dixweyne, bi suryanî dixweyne, bi ermenî dixweyne. Kekî Baos çend ziman zanî? Erebî dixweyne. Çawa? Heft zimana dibêjim. Erê. Heft ziman. Çend ziman zanim. Maşallah. Kijan zimanê zanî? Suryanî, erebî, kurdî û tirkî. Bi kijan zimana dibêjî? Bi soranî, ew jî lehçekî kurd e. Belê. Bi ermenî dibêjim û bi tirkî û bi erebî û bi zazakî yanî bi dimilî ew jî lehçekî kurd e. Maşallah. Yanî bi rastî ew çawa ku yan tu dibêjî ez îro gelekî ez şaş bûm yanî çawa ew xwe ziman hîn bû? Kurdistan konsera didim li Hewlêr, li Zaxo, li Dihok. Ez bi soranî dibêjim dibêj ê ku li wir jiyan dikin yanî ê hewlêrî dibêjin baw ez tu ji vê dî min got na wela ji Mêrdînê me. Yani ez Ya bawer kim zimana hez dikim gelek. Şansê te yê herî mezin ku tu ji Mêrdînê yî. Belê. Em çar zimana tên dinê. Belê. Yani Midyat ê ku li Midyadê herhalde ji dayik dibin. Yani di jiyana xwe de cîkî gelek baş de dest pê dikin di jiyanê. Çar zimana em tên dinê. Bi erebî, bi kurdî, bi tirkî, bi suryanî. Midyat bi rastî di yani wekî tu dibê qey özeta Rojhilata Navîn e. Rast e. Cîkî gelek xweş e û gelek dewlemend e. Kekê te çawa dest bi karê kir e? Yani te çawa dest bi muzîkê kir? Dest berê niha 31 sal e li Îzmîrê bûm. 31 sal. Koma Zozan hebû koma me. Hê mekeme tune bû evê grûb. Yani şehrîban bû ez baş şehrîban wana bûm. Û li wir hinkê operasyonek çêkirin ser muzîka kurdî me qedexe kirin Îzmîrê. Ez hatim Stenbolê wê çaxê. Belê. Li vir koma Gula Xerza hê jî heye koma Gula Xerza. Em hîna jî kilamê wan guhdar dikin. Bûm û mekemê vebû em hatin mekemê wê çaxê me dest pê da. Getkin Xoca hebû li wê dê ew jî mamostê me bû. Û piştî wira hinkî ev çîka dinê yani jiyan ji feqîrtî û ji ez ketim nav bara falan. Belê. Ya te got 31 sal e ez vî karê dikim çend sal e tu gelekî ciwan dixuyê. 48 salî me. Maşallah. Maşallah. Xuya nakî ya. Wallahî hiç xuya nakî. Û çawa piştî ev stran yani min dest da daweta û bar û ez dinyayê teva geriyam ez çim Ewropa jî çim Amerîka jî. Yani te anaka li virê lê bawer kim hîna dengê te hîna li tevayê dünyayê digere. Belê ez digerim çim hemî daweta. Min Swêd, Almanya, Hollanda, Fransa, İran û Kurdistana Başûr. Başûr. Min gelek vîdeo te jî dibû kekê li ser medya civakî lê hema bes navê te te xuya nedikir. Yani ev strana jî min heya navê te te min deh şera yaz kir li YouTubeê avê bîne su getir. Stranbêjê ê Tirkî ê bi nav ê Kurd jî tev min nas dikin. Belê hinkî ez ji dûr im. Ez strana xwe dibêjim dawet xelas dibe ez çim mala xwe. Ez kêfa xwe dikim. Wellahî yani ez bi te gelekî xweş bûm. Îro gelekî xweş derbas bû ji bo min. Yani hem çandekî hem gelekî kevnar kevşkir û hem yekê wekî te min nas kir ez gelekî serfiraz im. Pir pir spas dikim. Kekê te te ew qad nav hunera Kurd de ya te hunera Kurd anaka çawa dibînî hunera Kurdî? Yani hatiye kişan astê asta wî çawa ye? Mesela Hunera Kurd te te got ez 30 sal e. Niha 30 sal berê çawa bû? Vê dê bi gotina parlamenterê me yê hêja yekem ê HDP ez hatim min te jî nas kir ez gelek kêfxweş bûm. Elektrîka te û çîka yani bernameyê te jî ka hê ez jî temaşe bikim. Temaşe nekim. Tu bibî abonî min a? İnşallah ez bibim. Yani ku em ji vir derketin ez karim niha jî abone bibim. Maşallah ji te re Spas her dikim. bijî û riya te jî vekirî be inşallah. Ser çawa spas. Ez gelek kêfxweş bûm. Îro jî em gelek spasiya Cem Özdemir. Gruba me hinkî 25 hebin. 25 hebin çin daweta. Belê. Û Onur Elnaş ez spasiya wan dikim. Hûn jî xêr hatin ser çawa hatine. Spas. Kurdî nizanim, ev ji Malatya'ya ye. Hoş geldiniz tekrar. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Kusura bakmayın. Burada herkes yani ana dillerimizle konuşuyoruz. Arkadaşlar Kürtçe bilmiyor. Onlara da biz teşekkür ediyoruz. Belê. Yani tabii işte önemli olan aslında bunu yakalamak. Herkes kendi ana diliyle kendini ifade edebilmeli. Kendi sanatını, kendi kültürünü icra edebilmeli. Kesinlikle. Yani bütün diller kardeştir. Hepsini Allah yaratmış. Çünkü dillerin kaynağı Hazreti Adem'den bu yana böyle diller ayrıştı. Fıtri olanı, doğal olanı korumak lazım diye düşünüyorum. Bakın ne güzel mesela farklı dillerden bir harmoni yaptığı için tutsu. Yani illa billa tek dil olacak diye bir şey yok değil mi? Ya bütün diller zaten insana aittir. Her dilde bir insandır. Bunun şeyle o eseri yaptık. Şu anda da istiyorum vallahi 50 dille bir eser yapayım. Herkes anlasın, herkes eğlensin. Bugün bu diller bizim ülkemize ait olan diller, bizim zenginliklerimiz. Bugün Avrupa'da İskandinav ülkeleri anlamadıkları halde bunlarla eğlenebiliyorsa evet. Bize yazık yani. Müzik evrenseldir. Yani bize derken ülkemizdeki yaşayan zihniyete yazık. Evet, müzik evrenseldir dendiği zaman bakın mesela bir Avrupa'daki futbol takımları belki hayatlarında dinlememişler. O Türkçe, Kürtçe, Arapça, Mahallemice'yi falan. Ama bir elektrik hissediyorlar, bir ruhsal, enerji sanatsal. Özellik hissediyorlar. Mesela çok sanatçı da okudu. Ceylan'a verdik okudu. Rojin okudu. Birkaç sanatçı daha okudu. Yani onlardan kimse duymadı. Ya ben niye? Li dengê te tê. Kim yazmışsa, kim ilk okumuşsa yani odur. Ne Bir tane daha şey okuyalım, bir tane deyiş okuyalım. Sevgili kardeşim Alevi'dir bari Alevi. Alevi canlara da kardeşlerimize de buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Olur değil mi? Tabii. Bir küçük bir Kürtçe açıklama da yapayım pardon. Çünkü bizi hani Kürtçe bilmeyenler izlediği gibi Türkçe bilmeyenler de şu anda izliyor Evet. değil mi? Özellikle farklı yerlerdeki Kürt yurttaşlarımız, insanlarımız. Yani me got vana hevalê me birayê me ew jî Tirk in bi Kurdî nizanin. Hinkî me got bira yani kêfa wan jî bira were cî. Yani çünkü insan aciz dibe yani min jî dizanin. Me got em ê hinkî bi Tirkî jî biaxivin, xeber din, biştexilin. Yani ziman û çand Xwedê Teala xuliqand, afirandiye. Çiqa insan zêde ziman bizane û bi zimanê xwe xwe ifade bike, insan ew xwe rehet dibe. Gerek insan ji viya yani aciz nebe, heta me got birayê me Bahoz, mesela em ê bêjin li Ewropa ew taximê futbol wextê ku lê hisiyan belkî di heyatê xwe de bi Erebî, bi Kurdî, bi Tirkî belkî li musîqa, li musîka nehesiyabûn, lê belê wextê ku lê hesiyan kêfa wan hat. Yani müzik tiştekî evrensel e yani. Ji wî yekî gerek em va zimana em muhafaza bikin di hunerê xwe de û di nasnamayê xwe de gerek em vana muhafaza bikin û em bi vana binivîsînin, bêjin. Ew çax yani di nav insana em ê çawa bêjin tekilî jî dikeve pêş û insan zêdetir çêtir hevdû jî qebûl dikin. Newsa yani mesela îro tu bi min nasname xwe qebûl dikî, ez biya te qebûl dikim, ya wan jî ez xwe gerek wisa be. Gerek wisa be. Yani mesela li vê dermeyê Elevî heye, Tirk heye, em ê bêjin Müslüman heye, me dixwast bira ji gelê dî jî hebin, ji baweriyê dî jî hebin, inşallah wê çêbin. İnşallah ez werim Midyatê ez wan jî bikişînim. Kerem bike, sağ bî, buyurunuz arkadaşlar. Hayda, çawa li te. Güzel çalıyor. Maşallah ya. O ayrıntıları alsanız çok iyi olur abi. Demme demme demme, ci hoş. Gelek baş e. Hem kî tu gem û tu yeka Kurdî jî nabêjî kêkê. Belê ez ê bêjim min hinkî min got bi avê tê jî di nav de. Cihê ku min ji bîr kiriye hinkî min avê. Tamam tebrik ederim gerçekten. Bazen doğru sallamak da güzel oluyor. Hem Kürtçesi hem Türkçesi harikaydı. Bir tane la alalım. Ama şunu da söyleyeyim, arkadaşımızın, kardeşimizin ismi işte. Cem Özdemir. Cem Çok belli bir Özdemir yönetmendir aynı ilk zamanda. defa böyle saz bağlama çalan birini görüyorum. Vallahi ne ez mest bûm. Mızrapsız böyle parmaklarla, tırnaklarla gerçekten elinize yüreğinize sağlık. Klavyecimiz de on Klavyeci parmak çalıyor. kardeşimize de Şey ona, çalmıyor. Şimdi ona da bakacağız. İlk önce ona bakacağız. Sonra ayrıntılara bakacağız. Ama gerçekten harika yani. Tabii siz de tamamladınız. Süper. Şirin hoş mame Aho. Li ber derzî û hebame Delal nexweş mame Li ber derzî û hebame Halê min ne tu hale Ah, ah. Dîne were were li ba min rûne Tu mala min bike Dîne were were li ba min rûne Tu mala min bike Dîne sebram nayê dîsa ez ketme dayê Dîne sebram nayê dîsa ez ketme dayê Serxweşim bê zimanê Te digerin te nabînim Kaç bikim har û dînim Nexweşim sebra min nayê Te digerin te nabînim Kaç bikim har û dînim Serxweşim sebra min nayê Şirin nexweş mame Li ber derzî û hebame Delal nexweş mame Li ber derzî û hebame Halê min tu hale Dîne were were li ba min rûne Tu mala min bigere Her bijî kêkê me teze işte sual kir te bersiv neda. Te dest müziğê kir min got gelo gorê te kêkê hunera Kurdî çawa ye yani Hunera Kurdî Tê- ê Xwedê ev bû fabrîka her royekî tê ê got pezê xwe di rojê tê strana çê dike. Tê klîp dikişînê. Gerek yani ev muzîka Kurdî hunermendên gelek hêja hene ew nikarin bidin xwe bidin Naskirin. Naskirin. Niha ê got perê wan hene tê klîp dikişînin. Bi rastî jî milletê me muzîkê gelek çîkin yani huner in. Belê niha Xwedê ez hinkî çîk min çawa ez şikayetçî me ber. Ez jî dixwazim wî hîn bûm. Te got ez 30 sal di nav vî muzîkê de me. Yani 30 sal berê çawa bû, niha çawa ye? 30 sal berê yani em ku em ji bo em derkevin sahnê konsera ber xelk ji bo konsera gerek hemî strana zanin. Di stran, di stran çê nabî. Klîp, di klîp jî çê nabî. Maşallah te hefz ma zanî. Ha, gerek em bielimin. Çünkü sanat ev e, huner ev e. Gerek em bielimin bi Erebî, Kurdî, Tirkî, her zimanî. Gerek em her ez sazê jî lê dixim, orqê jî lê dixim. Maşallah. Erê rîtîma jî lê dixim. Ez hez dikim ji muzîkê. İnsanê ku ne ji bo pere. Berê her tiştê ji bo got kêf jê distîne vê eyşê çê bike, eyşê muzîkê. Belê niha ez weka got dibêjim ê ku ji gund tên Xwedê her rû qilîp, her rû. Yani ez nizanim kî heye nav piyasê, ez wan nas nakim. Ê kevn nas Gelek in. Gelek Berê in. li Stenbolê ê got çin daweta ez bûm, rehmetlî Murad Bektaş bû û Bedrettin Coşkun bû. Niha hunermendên hêja gelek in ê ku hunera wan baş, belê ê ku ne baş jî gelek. Ya ê ne baş wala cara dertin pêşa me, em hinekî ji wan aciz in lê ma çawa bikin? Yani tu dixwazî kasî min fehm kir. Tabii ê ku ji gund jî tên, ê ku ji ber paş jî tên, pir ê ku bi hunermend jî hene yani yetenekli, kabiliyetli. Yani belê stran, di stran çê nabê. Evet, tu dixwazî Gerek dibêjî bielimin. yani gerek ji vî îşê kêf bistîne û gerek bizane. Yoksa em ê bêjin ê ku li ber pas bin mesela dengê wan jî xweş e, ê ku hene yani. Hene carna tên Wê, mesela. ê ku me temaşe dikin yani bira fam bikin yani Mikrofon. ne bi. Ne bi niyetekî tu wan piçûk bînî dibêjî. Ê ber gund jî ê ber pez jî. Bila xwe hîn bikin, bila xwe. Kêmasî herî mezin ev e yanî bi perwerde nabînin yanî bê perwerde ew çawa dertêne tiştekî baş dernayê holê yanî ez jî wekî kêkê difikirim rast e. Yanî gerek bielimin her yanî muzîka kurdî bi giranî û bi xirpanî û bi cî da gerek hemî muzîka zanin. Na ez ji Mêrdînê me ez diçim daweta Colemêrgî ya bi ban dikin. Ez dikarim herim daweta Serhetî ya. Daweta min çêbû were daweta min kêkê. Sînemê bên ha. Yani ew hemî ev heft bölgetine li Tirkî ez strana teva zanim. Strana ku ez Tirkî jî nizanim tune. Ez derdikevim sahnê yekî stran dixwe jî ji deha heşta zanim. Deh strana xwe ez heşta Tirkî, Kurdî bi Erebî ferq nîne. Gerek bizanibin. Repertuar gerek fireh bî. Belê belê berê dihatin mesela ne ez niha cihê min heye li Baxirköy min dixebitê min orqê lê dixist xwedê xwedê cihê ku ez dişuxilim yekî da digot wî de xalo û super boy söylüyor. Buna hemen îşe alalım. Abê piştî xalo Dê bê apo û xelas bû. Apo û xalo. Xal pêwîst e. Kekê tu stranekî mehelemê tu dikarî bêjî? Em dikarin, em dikarin. Cîranê Allah Allah. Em ê yekê Eyne tiqra. Em ê Tinexkî dur biraz em ê hinkî bi zimanê xwe jî xeber din. Belê belê. Biaxivin. Biraz dilê me rehet be. Teqanê بعد تكون تقوم تحكم تحكم بالكردي مو تحكم بالعربي بالمحلمي ew ê bêjin min bi kurdî ve bi tirkî xeber da ve bi zimanê dayika xwe Haber nade. Teğenni dalal u tınşıt halfe hey. Ê tamam en ez dê honî. Arkadaşlar dalalı okuyoruz arkasından jirani Allah Allah'a bağlıyoruz. Bade tini tini hikî şweyê tix bin sên ne ew ti qumul neyne kulek heye. Allah ê. Dalal. Suryanî ye ew jî. Ev Mehelmî ye. Mehelmî. Mehelmî ya Mêrdînî, Erebî ya Mêrdînî. Erebî ya Mêrdînî. Mardînî Güllerî. حبهم الله ولا تقولون حبهم الله ولا تقولون سعادي كلمة الدلال أوي دلال سعادي كلمة الدلال أوي دلال امبارحة بالعصرية امبارحة بالعصرية من تحت بيتنا فات الدلال أوي دلال من تحت بيتنا فات الدلال أوي دلال. جيراني الله الله بين عينيك ما شاء الله جيراني الله الله بين عينيك ما شاء الله على خدودك علامة بوس الخاطر الله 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 حبيبي حبيبي ولام كسكو صارو زراني جانا ليلة سرا غلام كسكو صارو زراني جانا ليلة سرا يبي رنس بجوهرة شيرين وبيمانا مني آي لي قلي قلامني شيرين. Derê dilê min î Ez gul nadim malê dinê Li ser gulê têm kuştinê Gulan nadim malê dinê We ser gulê têm kuştinê. Zor spas hevalên hêja. Em hatin dawiya bernama xwe xatirê we bibine xêr û xweşî da. Gulam kesk û sor û zer e, nîşana alê ser e. Rengê te yî bir delalî, bilbil ser te dinalî. Te nebînim bi wî halî, armanc û kes.